Xwişkê me hêja û biraderê me yî ezîz bûn îro hûn beşdar bûne. Silavê Xwedê li we. Destpêkê de jî dengê wilo nebû. Destpêkê de jî rastiyê dixwazim spasîkê ji bo biraderê me yî bo Komela Kurdî li Leverkusen. Berî niha jî rastî ez bi we re ketime têkilî de wextê carkê çi bû ez an dikim mewdûê xwarina ezayê. Lê niha ca me re qencîkî mezin jî bi me kirin demê ku dergehê komelê ji me re vekirin û îro daweyî vê dirê kirin. Spasîkî me germ jî ji wan re heye û hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku karê we serkeftî bê û karekî pîroz bê înşeallah û di xizmeta vî miletî de bê. Ji xwe vê bên tefsîlî em ê behsa komelê bikin yanî ez an dikim di canibekî ji cewanibê ku we di enwan de nivîsandiye Nadrat al-Kurdi lil-Islam wa keyfiyet al-hifaz ala al-hewiyye al-Kurdiyye fi al-Muxtereb ez an dikim beşekî baş wê kevê vî mewdûî de. Di eynê weqt de jî Ez zan dikim belkî ev mewdû wilo bi enwanekî dûvdirêj jî hebe, belkî dilê hin kesan jî ji min bimêne. Yanî te dît di axiftinê de heye dilê hin kesan jî min bimêne, dilê dîmoqrat bin, piçekî hurriyetê bidine hevdû, li ku nerînê me jî carna ne wek hev bin jî tehemula hevdû bikin. Berî ku ez dest pê bikim jî rastî tê qaîdekî me yî usûlî heye. Bi îtîbar enwan Nazratul Kurd lil Îslam, Kurd çawa li musulmantiyê meyze dikin, li ola îslamiyetê meyze dikin, we keyfiyetul hîfazî alel hewiyetî kurdiyye fil muxtereb, çawa em karibin nasnama kurdî yan jî şexsiyeta kurd li welatê penaberiyê em biparêzin. Ev enwanê hay dûrdirêjî hev. Mirov mecbûr e li gorî qewaidê îlmî bimeşe. Qaîdekî me îlmî heye dibêje, El-hukmu ale-şey fer'un an tesewwurih. Heta ku tu hukmê tiştekî bidê, divê tu wî tiştî teftît bikê, tehlîl bikê, heta ku merîfekî kamil cem te çêbibe û li gorî wê merîfa ku kete nav destê te de, Tirabê hukm deyne. Ji ber vê yekê jî nerîna Kurda li ser Îslamê. Ji bo xatirê ku ez vê gotinê serrast bikim, em mecbûr in teftît bikin, tehlîl bikin, Kurd kî ne? Yanî ev ê ku behsa wan dikin nerîna kê ye? Yanî wilo gotina am nameşe yanî ev gotin ne mentiqî ye, ne gotineke îlmî ye yanî. Fenerîna Kurdan ser Îslamê, kîjan Kurd? Li gorî fikrê min ez karim Kurda teqsîm bikim li ser çar beşan. Beşek Kurdên ku ne misilman in yan jî bi kîlometra jî nagihê Îslamê, li kunca mêro Îzîdî ye, Xirîstiyan e, oleke dî ye yanî oleke dî xeyra ola îslamiyetê. Di qenaetê min de jî nerîna van kesa wê girêdayî bê bê xudanê wê olê çawa înformasyonê didin yan jî tecarubê ku dikeviyê de bi wî rengî wê nerîna xwe ser îslamê deyne. Û ji bo xatirê ez nekevime mesela ê îhsaî de ka jimara vana çiqas e, azan dikim wê ne zêdeyî 20 sedî be ji miletê Kurd hemî be. Yanî kesê ku em bêjin miletê Kurd em bê 40 melyon in, 50 melyon in, ê ku esil ne musulman in, biraderê me êzîdî ne, êdî ne, azan dikim belkî tecawuza 20 ez dibêjim meqûl e. Taban ne ji kîsî min e yanî dixwazim berfireh bêjim yanî ne îşkaliyet e yanî em niha tu destûra ava nakin û navê bendê meselê bes teqdîriyen niştexilin. Ma tebeqa dikevine bin şerîhekê de em karin vê bêjin bi eslê xwe misilman in yanî ev dehê sala, bîstê sala, sedsal, sê çar bavik em misilman in. Evê ku em misilman in, em sê qism in. Me got qismê ewil me got çar in, evna sê qism in. Qismek jê. Camêr û behwermendê Îslamê ye, musulman e, li gorî behweriya xwe tu dibê ma nerîna te wek Kurd li ser Îslamê dibe ez qurbana Îslamê me. Di nerîna min de evna gelek in. Bes mixabin hûn wan nabînin. Ji ber ku her yek ji me dibê hevalê min zehf in. Lê ez karim nimûneke ji we re bêjim, îro miletê me yê Kurd piraniya xwe li Bakurê Kurdistanê ye. An jî bêjin Kurdistana Tirkî. Li Bakurê Kurdistanê çiqa xizmet û xebata Kurda jî lê hebe, ne ez ê bêjim. Sistem dibêje, îlam dibêje, qanûn dibêje, întîxabat dibêjin, sindoqê întîxabat û hilbijartinê dibêjin ku ev partî, Hizbul Edale we Tenmiye ku bi serkêşiya Recep Tayyip Erdogan, tev li baqa xerabiya ku di heqê miletê Kurd de jî dike, dengê herî bêhtir ji Kurda di herêma Kurda de dibe. Bi ku em xwe nexeşmêrin. Demek, wextê ku em dibêjin Nazratul Kurdî lil Îslam, ji bîr neke ku tê behsa kê dikî. Kurdek heye û jimara wan gelek e û jimareke netebîî ye jî, xwe bi qurbana vê Îslamê dikin, Îslamê ji xwe re dibînin ku jiyana wî bê wê Îslamê nabe. Got şiyar bi vê nuqteyê de. Qismê diduwa. Kurê musulmana ye, belkî netîca zirûfa dûrî îslamiyetê ketiye yan dûrî limêja ketiye, dûrî mesailê praktîk ketiye, mesailê emelî ketiye. Netîca ku hate Ewropa û jiyana Ewropa dibînê, zehmetiya heyatê, bizra îslamê di dilê wî de heye, lê ne ewilqasî bi meselê min girêdayî ye. Heye ji bo xatirê te jî gelek tiştê ku muxalifê Îslamê jî bikê. Dibê ku rojekê li mêj bikê lê ku werê nabûa camêre bi nas meş naxwînê. Yanî hewiyeta wî na şexsiyeta wî Îslamî karê zû tenazulê jê bikê. Ev jî qismek e. Webîtalî em behsa nerîna Kurda li ser Îslamê ya ewil nakin, ewa ku em ku biraderê me Êzîdî ne, biraderê me Xrîstiyan in, em behsa nerîna wan ser Îslamê nakin. Incex ew werin, rojekê hûn dikarin biraderekî me Êzîdî, îlimdarekî Êzîdî ya hûn dawe bikin û ew nerîna xwe li ser musulmantiyê ka çawa lê meyze dikin ji we re bişte bikin. Û em behsa Wî grûpa herî mezin jî nakim ew ê ku oldar, yanî ji bo xatirê ku oldar gotineke bi Şêx Elîmî di Ewropa de ez ê bûye Qamişlokiya di gewr bibêjim ew ê sofî. Ez behsa nerîna wî jî ji we re nakim. Ji ber ku otomatîkî ye camêro ew mesele dem wî xilas bûye û tu ne wê siwarê ji min dikê. Û ew ê sisto misto jî ew ê ku rojekê wê li mêj bikê û rojan tu we dibe ku ji bo xatirê te li mêjê veşêrê. Ew ê ku xwe dûrî elesas heramiyê dikê lê dûr rojekê jî mecbûr e ku bi te re rajê qedehê. Ev behsa vî jî nakim ji ber ku tu jî te'tîmata xwe neberdaye ser wî. Muzebzebîne la îla haula we la îla haula. Ne ji te re resmal e ne ji min re resmal e. Em behsa sinfekî çara dikin. Sinfê çara cemaetek e, grûpek e ji miletê Kurd, dibê ku kurê şêxa bin, kurê sofiya bin, kurê mela bin, kurê civakekî musulman bin. Netîca zirûfê ku ketine ser wa de û netîce qels bûna şêx û mela ku bi erk û wacîbatê xwe derabûn, Netîce îhtîdama sîraatê qewmî, netewî, tirk, ereb, faris ser Kurdistanê, meşayixê me bi erk û wacîbatê xwe nerabûn, misilmantiyê nabînê tiştekî xas bi xwe. Ne ku wê jî nabînê, eksê wê jî dibînê, di esasen dibênê dibe ji xwe ê ku mala me xira kir ji xwe misilmantî ye. Û ê ku esasen hiştê ku Kurdistan heta vê deqê Kurdistana me nîne em di xewna de wê dibînin, em di Kurdistanê di dilê xwe de çê dikin ji xwe ha ew îslam e. Ku ne ji wê musulmantiyê be belkî berî sedsalî me Kurdistan çêkiribû. Ez behsa va dikim. Ji bo xatirê nuqta wadih bê em teşrîh bikin, wextê ku em bêjin nezretul kurdî lil îslam em behsa kîjan kurda dikin ji bo xwe nexeşmênin. Ez vir de jî nakevime jimarekê de ka gelo evna gelek in yan hindik in. Ji ber ku. Îhsaîyatê me nînin rastî vir de. Kerem kirin. Têk min got ew min got ez ê dilê hinka îro hêlim jî yanî bes ne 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 meqsûd e yanî ne ku ez dixwazim dilê hinka bihêlim bes qenaatê min ev in û ez naxwazim qenaatê xwe biguherim ji bo xatirê hin kesan. Ez karim qenaetê xwe biguherim wextê ku ez muqteneh bim ku lazim e ez biguherim. Ez karim qenaeta xwe biguherim demê ku ez qaneh bûm ku ya ku ez li ser bûm xelat bû. Em ez nabim qenaeta xwe biguherim ji bo xatirê civakê, ji bo xatirê şexsiyatna ez nikarim vê bikim. Ji ber vê yekê ji min ne xeydin yanî gunhê herî mezin. Di vê meseleha de ev grûpa me yî Kurd eva ku bi vê nezrê li misilmantiyê meyze dikin, di kes in yan di grûp in yan di îtîcah in yan di cemaat in ê ku gunehkar in û sûc û sebebê vê nezrê ne. Yek jê em in, şêx û mela, yek jê partiyê wê siyasî ne. Kurd, kurmancî. Ji bo xatirê em mirov nekevin mucamelatan. Ême wek şêx û mela derdê me ew bû ku em sofiya ji xwe re çêkin. Ji me re ne derd bû ku em musulmantiyê zêde bikin yan musulmantiya xelkê baş bibê. Ji şêxa re tît ez xwe dixime nav te û ez rebenê Xwedê ne min sofî hene û ne tiştek heye bes bere derbas bê ez jî nav grûpê de yanî. Şêx û melayê me mixabûn, meşxûl bûn, hertim ne ku dînê xelkê ser rast bikin, ne ku gotina heqiyê ji xelkê re bêjin, ne ku musulmantîkî dirist ji xelkê re bêtine diyarkirin. Meşxûl bûn çiqasî karibin xelkê bikine sofî. Xelkê bikine sofî yanî bibe kole. Sofîtî mefhûmekî modern ji koletiyê bû. Ji ber vê yekê her tim ê şêx meşxûl bû, ji we re ne vala bû Kurdistan çê bibê, ji we re ne vala bû ji ber ku Kurdistan esasen çê nabe heta ku mêjiyê we azad nebe. Yanî esasek, bingehekî esasî ku Kurdistan rizgar bibe, divê mêjiyê mû te rizgar bibe. Ku mêjiyê mû te rizgar bû mesleheta rebenê şêx xwinda bû. Pa kole neman. Ji bo pêkenokî ji wer bêjin, Peyv mentiqa me rexê Sinceq ya di meşayîx hebûn mala Şêx Xiznewî malbata min û mala Şêx Brahîm Heqî. Ez ê ew gurşî behsa xwe kim. Newlo. Wek em mucamela hev nekin. Îro nema dema mucamela te ye, divê mirov bêje rastiyê ji hev re bêje. Rehma Xwedê li miriyê we bê û bavê min bê Meşûqê Xiznewî ji me re hadîsek digot. Teban ez negihame vê nuqtê ji me re digot. Digot wextê ku sînor çêbû di navbeyna serxetê û binxetê de, Sofiyê mala Şêx mecbûr in werine binxetê, ji serxetê werine binxetê, ji bakur werine rojava. Î hidûd danîne. Heta ku vîzayê bistên xelkê Nisêbînê Kirtwênê divê her li Enqerayê bi hezarê kîlometre heta vîzayê bistên ka wê stên ya nastênin. Îşê qaçaxçiya dimeşî. Ser sînor qaçaxçî hebûn xelk derbas dikirin. Yek ji wan qaçaxçiya yekî me yî Siryan bû, Ermen bû navî Şem'ûn bû. Ku rojekê ji roja Şem'ûn li ber hidûda Sofîya derbas dike ji serxetê wa tênê binxetê. Ku yekî sofî lê xebit sekinî yaw go Şem'ûno yaw wela çiqas qenc î, çiqa baş î, yaw wela eyba te tenê hema tu musulman bûba, Xwedê tiştek ji te kêm nîne yaw, hey tu gelkî baş î yanî hema tu musulman bûba. Ê Şem'ûn ne zarok e û çîroka meselê fêm dike. Jê re got go sofî bila wela xeşîreta te qenc e ez ê musulman bibim. Bes lê şertekî me heye ha. Go bêje, gozê bima mirîdê mala Şêx Brahîm Heqî ê Hilwa. Go na ya bo na. Ser ser xuletiya xwe bimêne û nebe mirîdê mala Şêx Brahîm Heqî. Ev bes. Ev bes wilo wek dibêje nemûzec ji bo xatirê hûn çîrokê fêm bikin heta sofiyê me ketibûne çi merhelê de. Yaw me ne me ne ev îslam madem. Madam derdê mû te dîn e. Madam derdê mû te ku em musulmantîkî rast em ji xelkê re bidine xuyakirin. Bil'ekis ku tu here cem mala Şêx Îbrahîm Heqî ez ê bê mala we ava barek ser min sivik bûn. Bes na çîrok ne di vir de ye. Wextê ku herê mala Şêx Îbrahîm Heqî aha tu ava ji malek Sofiya qut bû. Ji malek Sofiya qut bû me'ana tu hasil jî qut bû derb û terh û teqsîm îş xirab bû. Ez bi kul şefafiyet ji we re diştexim ha. Taban ev gotin dilê gelek kesa jî wê ji min bihêlê û dilê gelek kesa jî wê neqdê min bike. Bes heqîqet ew bû. Yeke dî ji we bêjim. Rehma Xwedê lê bavê min digot, digot carekê em me digot dîwane. Yanî te dît odê ku me me ode bi kar nedayî mustelehê odê. Ew jî ode bû. Bes me navekî dî dînî me lê dikir wilo me digot dîwane. Dîwane yanî ya şêxa bû. Ode ya axa bû. Digot carekê min dîwanê rûniştine em û çend mala. Digot sofîkî mala şêx ji vayê mey şerabî ye, vê mey ereb. Rûniştiye li wê dirê. Got em behsa pêxember dikin. Ev ê pêxember wilo bû, pêxember eleyhî selatû weselam Muhammed e ya û musulmantî heme bi xwe qurbana Muhammed dike eleyhî selatû weselam. Ev ê pêxember wilo bû, pêxember wilo bû, pêxember wilo bû, pêxember wilo bû. Got piştî qederekê got me ji ê sofî re got, min got ha sofî şrayek? Ma tu çi dibêjî? Got wela ya ba xoş zilim e bes lo çar mirîd bête şêx e. Ana got hûn te fêm dikin ne wilo? Got wela zilamekî baş e bes hema got mirîdê bala şêx be. Got behsa pêxember dikin hey xwedê te nehêlê. Fe rastî muşkileke mezin e. Fe ev sebebê ewil bûn meşayixê me, melayê me ji bo xatirê bercewendî û mesalihê xwe mixabin Yek ji wan kesa bûn ku dilê xelkê ji musulmantiyê xelandin. Netîca ku xelk musulmantî nema dît ji salhê xwe. Şêxê Şehîda Şêx Mehşûqê Xeznewî di Newrozê de ez dikim ê ku lê guhdar kiribê jî gotinekê dibêjê. Dibê gotina xwe de digot di Newrozê digot niha ez hatime Newrozê digot pîkabek li pîşiya me dimeşî. Ew gotin belkî li bîra gelek kesa bê. Digot pîrekek li pişta pîkabê de ku digot serê wê tazî bû. Digot wextê ku çav min kir tu sere dû hev de dimeşin. Wî qirikê ku wî wî sofî jî hatiye got cilikek wê tê bû berşek bû kabê çû ku xwe da kirin. Şêx vê dibêjê. Dibê ev jinik ne ku xerab bû. Bes vê jinikê fêm kiribû ku desmal ya şêxa ye. Û wextê ku şêx jî xizmeta me nakin, alîkariya miletê me nakin, destmala şêx ber ji şêx re bê. Lê wextê ku me dava xelk dava fêmkirin ku îslam ne ya şêxa ye û şêx gerek xizmeta edaletê bike, xizmeta heqiyê bike, wê jinikê wê zû ve wê ji destmala xwe xwe kiriba. Di mîsaleke dî de ji bo xatirê vî canibî terkîz bikim li ser. Di mîsalekê dî de şêx ev digot, Em li taziyekê bûn li Lêlê, behs kir, di qenata Roj TV de zan dikim jî behs kiriye ev nuqta. Ino nimûna me û miletê Kurd û Kurdistanê bi çi rengî bû. Digot weke malakî gund. Ereba digot keser şer. Digot rojekê ji roja digot cemaetek hatin bi pezê xwe şivan in, me digot igêdat in, hatine bênderê gund. Me jî me got pezê xwe anîne ber bênderê gund ji xwe re fêdekê jê bibînin. Got bû çaxê çandiniyê Me got pismamno de pezê xwe derxin, em ê dîskê xwe ênin, haro bênin, em ê çend dinya xwe bikin. Got na wela em dernakevin, ev erdê me ye. Heyra eman zeman, divê hûn derkevin, em ê çend dinya xwe bikin. Got na wela erdê me ye. Got gundî hawar kirin, şeref, namûs, Kurdistan, welat. Got Seydayê me şaşka xwe li xwe kiriye û baz dê, Kuro gundîno bisekinin lawo, gundîno bisekinin. Got Seyda xêr e çi mesele ye? Got law me û Zeynep na kî ne? Got Seyda kî ne? Ereb bûn. Got law Seyid bûn, Seyid Fêsel çawa ye? Seydê me Kurd ne ji wan bûn. Ereb bûn. Got law me û Zeynep na kî ne? Got na Erebên, ev zarokê pêxemberên, ev zarokê sehabiyê pêxemberên, ev Quran zimanê wa daketiye, ev bûn ê ku bi sebebê wan a dinya Îslam lê bela bûa. Law gundîno çawa dilê we tayîn bê û li ber devana ji gundê xwe. Got gundî ewro lev meyze kir, law got înna lillah we înna îleyhî raciûn bênderê gund mezin a, bere beşek ji bênderê gund ji zarokê sehabiyê pêxember re bê. Sala dî ku hineke dî hatin. Pazê wa buware ya dîsa li bênderê gund xwe danîn. Got me jî gote wana me got mêhvan mêhvanê Xwedê ye. Hele ehlen we sehlen. Got bû çaxê çandiniyê pismamno de kerem kin, bênderê me vala kin, em ê çandiniya xwe bikin. Got na wala dernakevin. Pismam çima dernakevê? Got wala erdê me ye. Got naw çawa erdê te ye? Eman zeman gundîno şeref namûs. Got dîsa seydayê me bazda. Kuro law, kuro gundîno bisekinin, kuro hûn çi dikin? Me got seyda vê carê çi ye? Got law ma va nas dike kî ne? Şiî bûn, faris bûn. Got law ma nas dike kî ne? Me got seyda ev kî ne? Got yaw, got ev na ev kesê ku alîkariya Hezretê Huseyîn kirin. Ma Huseyîn nas dikin newlo? Huseyîn kurê pêxember e, nebî wî bû ê ku misilmana serî jê kiriye. Na na, musulmana piştî ku serî jê kir pê laşî wî kirine. Na na na, piştî ku pê laşî wî kirine, laşî wî li cihekî hiştin, serî wî arine Şamê. Teyb ê malê wextê ku behsa Husên dike û hêsrê çavî wî digerê, law gundîno, ku çawa law dilê we qabil tê û berde vala ji gundê xwe. Got gundiya lol xwe meyze kir, goya înna lillah we înna îleyhî raciûn, heyra ber parçek bênderê me jî ber zarokê şîet ehlil beyt re bêjî. Ma dinya xirab e bênder ku asma. Sala dî. Got dîse jî gundîn hineke dî hatin pazê wa bi wa re bûn, Tirk hatin. Got dîse diketin piştiya we de, ha dîse ji bîr nekin ev gunhê we ye ha. Ez niha behsa ê malê dikim hûn gunhê xwe ji bîr dikin ku hûn zû ji bîr dikin. Dîsa we got pişt û derkete piştiya wana we got mêvan mêvanê Xwedê ne, kerem kin rûnin. Got bû çaxê çandiniyê me got de pismamino de derkevin û de oxira we ya xêrê bê vê çandiniya xwe bikin. Got na welam dernakevin. Got law ji bona xwe dê pismam derkevin vê bikin. Got na wela erd erdê me ye. Got law çawa erdê we ye eman zeman Kurdistan şeref namûs. Got dîsa melayê me bazda kuro gundîno bisekinin kuro ji bona xwe dê law çi dikin. Got gundiya got seyda vê carê çi ye bêje. Kerem ke aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Kerem ke rica dikim. Ser çavê xwe bi ser razî bêje. Ser çavê ser çavê xwe bi ser razî bêje. Kerem ke. Hûn te xêr hatin. Komela hat gundîno bisekinin ku me got Seyda vê carê çi ye? Tirk in. Got law ma hûn zanin ev na kî ne? Me got Seyda ev kî ne? Got law ev zarokê Selatînê Osmaniyan e. Ev bav û kalê vana 400, 500, 600 salî hukm û xizmeta musulmana kirina. Bavê vana, kalkê vana sicada xwe didanî ser behrê li mêj dikir. Nûn hatine hişê xwe, got gundiyan xwe mêze kir, got Xwedê bidine pey wî velayî, got gund hemû çû, Kurdistan hemû çû. Got mecbûr bûn, gotine ê malê got qisûrê efû ke, rabe, here, tê û zarokê sehabiyê te û zarokê şîet ehlil beyta te û zarokê selatînê te yê Osmaniya û hûn tev ji me nelazim in. Ev mîthalek e ji we re tê diyarkirin çawa şêx û melayê me rengekî selbî lîstin, hem we razandin hem dilê we jî xelandin ji musulmantiyê. Ev canibê ewil e. Canibê diduwa rastî ehzabê me yê siyasî bûn. Ehzabê me yê siyasî. Û evna wextê ku yek behs bike yek vê hewlo nefesekê bistêne. Yanî hem karî behsa şêxa bikim. Yani fi nihaya emûn eleyhum yanî ez ji wan me. Ez çawa behsa va sekretera kim? Wellahî nizanim yanî ez çawa behsa va hesaba bikim? Camêrek dexîlê te be. Yanî canibekî gelekî selbî lîstin. Ev milet Ji cizûrî wî naqut kirin û tiştekî dî jî nedanê der. Yanî destpêkê di salê hefteyî de gelek ji wan kesên ku bi emir belkî bê bîra we, yanî medda şûîyetê derbas bû. Ehzabê me bi wî rengî xwe guhartin. Ez mîsalekê dibêjim ha. Û bi vî rengî çûne civata û xelkê wa hebûn. Li çûyî tazî kê nû yekî şêx dihat yekî mela dihat ê dihile. Got çira ya te em ji xwe re kîlîkê wan saxwe bi malê bênin. Eleqe te jê nebê. Seyda seyda pirsa yarekî me heye. Ê seyda got kerem bike lawo çi? Digot ma seyda ma Xwedê heye? Lawo ma ji te re lazim e. Yanî ha şixulê bi me ye. Niha wextê te û vê sualê ye. Yanî milet ehzabê me yê siyasî jî bi rengekî ji renga milet eliqandin bi xewn nava heta vê deqê jî hê ser dimeşin. Ez gelek cara vê nuqtê dibêjim. Ereb Umer bin Xettab behsa wa dike. Dibê nehnu qewmun a'ezzena Allahu bil Îslam. Ez hewce dikim terceme bikim her tiştî? Ne wilo yanî tê eger biraderê me yê bakur wiha nave we de hebin ez mecbûr im hemikî şerh kim yanî bikim. Temam. Dibê nehnu qewmun a'ezzena Allahu bil Îslam. Em qewmek in, em miletek in, Xwedê Teala îzzeta me daye me di riya Îslamê de ye. Wemehme btexeyne l-îzzete bixeyrihî ezellena Allah. Û eger em xwe qurre bikin, em xwe serbilind bikin, em xwe mezin bikin ji xeyra Îslamê, em zelîl dibin. Mîthaleke dî ji wer têne me diyarkirin, ez ku wilo şerh dikim gelekî hûn aciz nabin ji min ne wilo. Ji bo xatirê hûn fêm bikin ereb çi bûn. Taban hedaretek ku ez em mileta pîs nakin yanî kes çênabê qewma û mileta pîs bike bes ez ji we re nemûzecekî dime diyarkirin rengê ereba çi bû. Ereb rengek ji renga cem wa hebû zewacek jê re digotin zewacû el îstibda. Bi zimanê me kurdî zewaca parçe. Îstibda yanî bid'un minhu yanî parçek jê. Çi ye? Eger yekî axa, yekî helbestvan, yekî şervan çûba gundekî, zilam digote pîreka xwe, digo îşev here pê re raza. Ne jina wî ye, zilam dibêje jina xwe. Dibê here ê helbestvan re raza, bi wê şervan re raza. Belkî hema Xwedê ye tu jê bi hemil bibê. Got jê bi hemil bibê wê kurê me parçek bê ji wî, ji wî şervanî, ji wî helbestvanî. Ji xwe xeyal dikin bê ereb çi muntiqî de bûne. Îslam hat û hemû guhert. Ez dixwazim vê ji we re bêjim. Ereb ne dewlet bûn, hatin di riya Îslamê de bûne dewlet. Hukum kirin bi dehên salan. Faris, Împeratoriyeta Farisî, roja ku pêhsa ku keyanê wêna tehdîd bû, hukmê Farisiyan nema, hatin musulman bûn û dewleta Farisî pê ava kirin îro Îranê ye. Tirk. Got kitêba dixwînê ê tarîxê ji te re dibêjin Tirk cencewîd bûn. Tarîxê dixwînê. Ne tiştek bûn. Murtezîqa bûn. Destê Ebbasîya de pê muarada qem'e dikirin. Rojekê ji roja qewîn bûn. Di riya Îslamê de dewletek çêkirin 400 500 salî hukum kirin. Îro Erdogan bi navê wan jî berdewam dike. Kurdê me jî bûne şoî, xelk jî bûne şoî. Xelk di riya şoîtiyê de dewlet ava kirin li Mosko, me li Qamişlo Mosko diparast. Tê bîra we? Ji bo xatirê hûn şiyar bin ha. Ez sedemata ji we dêrim. Xelk bûne musulman dewlet ava kirin, win jî bûne musulman we dewleta ereba himand. Faris bûne musulman dewlet ava kirin, win jî bûne musulman we dewleta farisa himand. Tirk bûne musulman dewlet ava kirin, win jî musulman bûn we haristiya dewleta tirka kir. Xelk bûne şoî dewlet ava kirin, win jî bûne şoî we haristiya dewleta şoîya kir. Sûcê vêna aqilmendê me siyasî sûcdar bûn. Geha merhelekê di salên heştêyî de û belkî di notî de hatibû fesilkirin, tu welatparêzî yanî divê te musulman bê. Tu kurdperwerî yanî çê nabê di xelkê camiya bê. Camî û kurdperwerî ji hevdu dûr in. Welatparêzî û musulmantî ji hevdu dûr in. Ev beşê ewil bû me got ka kurd çawa li îslamê meyze dikin. Di vir de berî ku ez vî mihwerî darim, îslam bêje çi ye? Belkî niha gelek dost û heval me guhdar dikin, dibê temam ya şêx xebera te ye bes bi Xwedê îslam heye yaxî îslam e welleh îslam hat em helandin û îslam bû ya ku em sekinandin. Kerem kirin. Go hûn tê ne jî îstîreha re disteyê xem nakin. Hûn tev xêr hatine bêt. Birano, yanî eger em bixwazin xwe bixeşmênin ew sohbeteke dî ye rastî. Û heta sibihî jî ne sibihî heta dihê sala jî ev cedeliyet xilas nabê. Û ka mezlûmiyeta me bi sebebê îslamê ye, wela îslamê em helandin, wela îslamê em tune kirin, ev gotin ne rast e. Teban ne ku ez şêx im vê gotinê dibêjim. A e şêxîtiyê ber al vê dinê bê. A jî weke we murşid kurd e. E e ez ê piştre vegerime şêxîtiya xwe. 5 deqe bes. Em hev re difikirin. Ka Muhammed ereb e. Quran ereb e. Gerek ê ku fêdê jê bibînin ereb bin. Zêdeyî vê bo nedikevê. Quran bi erebî ye. Û pêxemberê wê jî Muhammed ereb e. Zimanê wî jî erebî ye. Ê fêdê jê bibînin gerek ereb bin û gerek êdî milet êdî hemû xulamê ereba bin. Yanî qaîda mî hîsabî ev mir derdikevê. Zêde yê war derdikevê? Eger zêde yê war derdikevê kerem kin. Bes emelî di aliyê praktîk de ne wilo ye. Di praktîkê de ez meyze dikim ereb jî bi navê îslamê bûne dewlet, faris bi navê îslamê bûne dewlet, tirk bi navê îslamê bûne dewlet, çima hûn xwe lî ser tenê mane? Yanî sualek e yanî eger hûn bêjin sûcê îslamê ye ez karim qebûl bikim bi şertekî. Wextê ku kes fêdê ji îslamê nebînê illa ereb. Bes emeliyen em meyze dikin ku ereb, tirk, faris qewmiyatê dî jî fêde jê dîtine. Çima em tenê fêde jê nabînin? Dêmek eyb ji me ye. Ev na ji we tê xwestin ku win îadet çi lê dibêjin dabt el masna dikin ku li erê telefona de di Almanya û çi Ogatêrîn. Divê hûn careke dî bên xwe xwe vegerin. Ev sual ji we tê xwestin. Dibênê nuqteke dî. Ez daxwaza lêborînê dikim jî bes ya ez çayê venexwim gerek hûn jî nevexwin. Ji ber ku wextê ku hûn çin û tên hûn teselsula efkarên hemdûkê xwe dikin rastî ez wan meşgûl im. Yani ez Signal çi? Ji ber ku hinek belkî di fikra we de em şêx in, tiştekî dî cem me heye. Na bira wela signala betarî vedire ye, di teşwîş çê dibe sekinê. Dimênê ez zan dikim ev nuqta di eger kêmasîk tê de hebe di aliyê pirsa de hûn ê karibin em tê de zêde biaxivin yanî. Dibêne beşê diduwa û îslam çi ye? Me got Nadretul Kurd û ma îslam. Niha me behsa Kurda kir û îslam çi ye? Îslam ê ku ji we re bêjî bê filan kes nûnerê îslamê ye, mumethilê îslamê ye, Henekê xwe bot. Ê ku ji we re bêjî bê ez berdevkê Xwedê me, ez berdevkê pêxember im silavê Xwedê li ser, ez berdevkê Îslamê me, hîlal we dike. Kesek nîne berdevkê Îslamê. Îslam ya we hemika ye û ya milete û însaniyetê hemikî ye. Di Qur'ana pîroz de, di hedîsên pêxember de eleyhî selatû weselam Îslam di canibê xwe heye. Canibekî xwe gotib xelkê re bide û bistênê bi di şertan. Yek jê got te'dêl tenekê di ola te de, yek jê got te'dêl tenekê di welatê te de. Bingeha musulmantî ferz, xelkê çawa ferzênê ser di asta. Yek jê kesê got te'dêl tenekê di ola te de û te'dêl tenekê di welatê te de. Îslam dibêje gerek tu mirovekî baş bê, tu ji vî kesî hez bikê, ber ew kes çi kes bê, musulman bê ya ne musulman bê. Delîl, Ayeta Qur'ana pîroz, La yenhakumullahu. Anillezîne lem yuqatilûkum fiddîn ve lem yuxricûkum min diyarikum en teberrûhum ve tuqsitû îleyhim. Xwedê men'a we nake ji wan kesê ku te'de li we nekirine di ola we de û we dernexistiye ji welatê we ku hûn bi rengekî baş bi hezkirin bi van kesan re bidin û bistênin. Aleykum selam ve rahmetullah. Xêr hatin. Li canibê dî ê ku Îslam bêje dibêjê te gerek tu di wecihê wî de bisekinî. Innema yenhakumullahu anillezîne qatelûkum fiddîn ve exrecûkum min diyarikum ve zaherû ala îxracikum en teberrûhum ve tuqsitû îleyhim. Vêce Xwedê men'a we dike ji wan kesên ku te'de li we kirine di ola we de, di welatê we de û piştgirtiya dijmin jî kirin ku we ji welatê we derxîn, ku li van kesan re bi hezkirin bidin û bistênin. Tê di vir de bêje yaw ev canibekî qasî ye, cemî'ê ayetên feqtulûhum heytû theqîftumuhum dikevine bin vî canibî de. Û êgo bêwelav canibekî wehşiyetê ye. Ez nizanim çima behsa şoreşa dikî. Êgo bêjê, Feqtulûhum heytû theqîftumuhum, ji wan kesên ku hatiye te'dêl te dikê di ola te de, di welatê te de, te derdixê ji welatê te de, eger tu vêna bibînê wehşiyet, ez nizanim çima behsa şoreşa dikim. Carekê min got, êlo şexsiyen kêfa min gelkî ji Xandî re tê. Ji ber ku rastî zilamekî karîbû bi rengî aştiyane welatê xwe xilas bike. Bes bi Xwedê bi rengî aştiyane zehmet e ku tu gurê tirka û ereba û farisan razî bikî. Şairekî ereba heye mesîhî ye. Ez zan dikim we dersê me yî bekalorya wa de di sanewî de we navî wî dixwend ku Eşşair El-Qurawî yekî mesîhî ye. Navî we bihî Libnanî ye. Helbesteke xwe de dibêjê ev şairê Libnanî mesîhî ku marûf e bi Şair El-Qurawî digo Îza ma rumte ref'e-zulmî Eger tu dixwazî zulmekê, te'dekê tu li ser xelkê rakî. Îza ma rumte ref'a zulmî fexuz bi seyfî Muhemmedin weda' Yesû'a. Îro Îd Mîlada Hezretê Îsa ye, silavê Xwedê li ser. Dibê eger tu dixwazî tu zulmekê li ser kes narakî, dibê raje şûrê Muhemmed û dev ji Îsa biqere, gotinê Îsa têra te nakin. Îza ma rumte ref'a zulmi fexuz bi seyfî Muhemmedin weda' Yesû'a ehibbu ba'dakum ba'dan wu'izna biha felem tehmil qetî'a. Gotina ehibbu ba'dakum ba'da gotina Hezretê Îsa ye. Ji ev du hez bikin, ev gotina Hezretê Îsa ye. Dibê gotina ku me Îsa me ji ê dijmin re me ji gur re got, Me ji gur re got, Îsa gotiye Ehibbu ba'dakum ba'dan dibê gur ne pez nehman, gur tarî hat pez xwar man. Ji ber vê yekê eger tu dixwazî welata rizgar bikî, welat rizgar nabin îlla bi seyfê Muhammed. Ema bi gotinê nerm û de kerem kin wa Erdogan bûye mûzeceke miqabilî we ye û de herin bi gotinê nerm ev qoça we got ustaz. Yanî helekê xwe bi hev nekin yanî tenê em ne di xeyalata de bin. Wela eger hûn dixwazin em di xeyala de bieyşin, wer ez ê ji we re behsa selam bikim û ez ê ji we re behsa tesamuh bikim û ez ê ji we re behsa Gandhî bikim û çawa gerek mirov şoreşa xwe berdewam bike û Hezretê Îsa pêxemberê me ye jî. Wela pêxember Îsa ne pêxemberê mesîhiya tenê ye, pêxemberê me ye jî. Wa men darabeke ala xeddike el-eymen fe adir lehu wecheke el-eyser. Ê ku şeqameke te xist ser wechê te yê rastê ê çapê jî bidiyê te. Û eger Erdogan çavî wî na di serê kaniyê de ye wî bi qurban û em ê em ê em ê em ê em ê serê engî were jî bidine te. Ev mentiq yanî rastî yanî ji xwe ev ya ku hiştiye ku gelek xelk razin di welat têne rizgarkirin wextê ku însan li heqê xwe bê pirskirin. Di vir de vêce canibekî dî çi netaic bin? Îro hat û em hatine va welata. Ev canibê wê diye ne li wir ku keyfîyetu el-hîfaz ala el-hewîye el-kurdîye fil-muxtereb, em çawa nasnama kurdî biparêzin di welatê penaberiyê de. Mirov nikarê lomê levdû bike. Ji ber ku zirûfê heyat qasî ne. Hin ji we belkî pênc sala hûn hatine, hin ji we deh sala, em ji we re dibêjin ma ba'd el-ezme. Ê me bi qismê ma qebl el-ezme ne. 14 salê me, 15 salê me li ba de çêbûn. Hin ji me hene belkî we sih salê li ba de hene, 20 sala ji we li ba de hene. Her yekî ji me zirûf ne wa hebûn, çi zirûfê siyasî bin, çi zirûfê îctîmaî bin, çi zirûfê îqtîsadî bin, heme waqi'a ku em tê de dieyşin em hatine van welatan. Niha ez gazina nakim çima hûn hatin. Ji ber ku ez jî yek ji we me, ez dikarim berê sualê bidime xwe ku çima ez hatim. Febitalî tewcîha vê sualê ji min re yan ji we re ebet e. Çima hûn hatin yan çima ez hatim, nuqta û intiha em hatin. Em hatin lê ne ser xêrê me mala xwe xira kir. Ez nizanim hûn vê gotinê hûn wilo îstişar dikin? Yanî ez behsa xwe bikim. Ew ê bi şexsiyen ez hatime vê dirê ji ber zulma Be'siya min nikarî bi rengekî baş, bi rengekî azad ez kar bikim li Qamişlo. Ez dikarê vê jî bêjê min tirsam ku ixtiyala min bikin, wilo bidiximêne, bidiximêne meselê wê ixtiyala min bikin, min hat min xwe xilas kir. Baş e, zêdeyî vê heye. Yanî Beşar el Esed bi xistibû serê xwe de, teban ev ne gotin ne dirist e ha, ez niha ji wilo mubalexetekê dikim, ne bê şêx wilo got, ez niha mubalexekê dikim. Beşar el Esed murşid xistine wî xiste serê xwe de, got vîna, goya got got 20 seh melyon Sûrî de ne, ez karime hemû kes nikarime vîna. Fe wilo ez xistibûme serê xwe de, got wê min îxtiyar bike, min xwe xilas kir ez hatime Ewropa. Baş e. Min xwe xilas kir ji zulma Be'siya. Ez bavê pênc zaroka me û pîreka min jî heye, min şeş însan piştî xwe re li kolanê Ewropa winda kirin. Taban elhemdulillah hê winda nebûne, ez vê gotinê ne ji min fêm nekir yanî eksê yanî heta vê deqê şikir ji Xwedê re hê dimeşê. Bes ez musteqbel de difikirim. Bi nerwîcî dibêjin framtîd, nizam hûn çi dibêjin li vê dirê. Rojên werê. Yanî min xwe xilas kir ji zulma Be'siya û va ez rizgar bûm elhemdulillah kesî ez nekuştim. Ê lê va ez bi saxîtî mirîme. Yanî ew tiştê ku Be'siya dixwestin bi we bikin, we bikine Ereb. Be'siya hewl didan planê ku danîbûn cinsî ji westandin, hîzam çêkirin, xemer anîn, zimanê kurdî men'e kirin, nizanim çê Newroz winda kirin, hemû ji bo çi bû? Ji bo di mêjiyê te de bê çandin ên sîn. Bîra we ye? Erebî Sûrî. Ên sîn. Va îro bê wê qa Bexda Be'siya em navê me Dotş. Bê wê qa Te'bê, bê wa qa Emin, bê wa qa Mefariza, bê wa qa Îstixbarata, bê wa qa zehmetiya ku Be'siya dikir û vêca bi kêfxweşî Dotşland. Em em bi serbilindayî jî dê kurê te çi niştane dibê Dotş diaxivê. Sprache Dotş. Bi nevê Şêx bi Almanyê niştane xwedê ev du gotin in. Zêdeyê wê zî zanin. La ilahe illallah. Fe lilesef yanî ev zehmetîkî mezin bû ku em ketinê de ku me xwe xilas kir wek însan, wek rihek Lê di welatê xerîbiyê de me gelek winda kir. Di vir de ez dixwazim vê bêjim, netîca tecrûba min. Berê we hemike li helandinê ye, mizgînî min we. Zarokê we jî mizgîniya min we ne kurd in. Salên werê. Gotina min got, destpêkê de min got dilê hinka ji min mêne yanî ez zanim û bes ez waqeakî daxivim. Ji ber ku Tiştek nîne ku di malê we de, di civakê we de ku hûn zarokê xwe de biçênin sibe bêjê ez Kurd im. Nîne. Ji ber vê yekê em miletek in. Em her tim çavê me li der e. Heta ku em li Sûrî bûn, heta ku em li Rojava bûn, heta ku em li welat bûn, heta ku em li Kurdistanê bûn, me digot bijî cihû. Gelo xêr e, çi mesela cihû waye? Ha digot cihû welat ava kirin. Yaw erê ha li ser çava cihû a welat ava kir. Te çima welat ava nekir? Na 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 bes e bijî cihû. Gelo erê cihû a welat ava kir. Te çi kir? Gelo bes e bes e heta wî hedî cihû bes em em hevalê cihû wan e. Hema bes zêdeyî vê nîne. Niha di Ewropa de taybet li Almanya bi îtîbar niha li Almanya ne. Em bêjin bijî Tirk. Nizam hûn xwe dihisin va mesela yan ez ji alemeke dî de me yanî ez xaric il sîgnal diaxivim. Herin ey camiyê Tirka camiyê wana sefarat in. Camiyê Tirka wek sefaretekî Tirkî îş dikin di hundirwê Almanya de. Wezîfa camiyê Tirka eger we fêm kiribê Allahu Ekber hûn şaş in. Wezîfa camiyê Tirka ku mirovê Tirk di Almanya de Tirk bimênê welew ba'de mi'et am. Wezîfa camiyê Tirka di Almanya de ku mirovê Tirk di Almanya de Tirk bimênê welew piştî 100 sal. Ji ber vê yekê Seyid Fêsel van rûniştiye me ji nuqatê ku praktîk dikin. Taban kêm ha yanî camîn hene xaricê vê heddî lê piraniya camiyê wan hûn karin bêjin 95 sedî ji camiyê wan e melayê wê ne zêdeyî şeş meha mek salekê dibe nemênê. Hûn dizanin çima? Texeyul dikin û karin yek ji ber bêjin çima? Ji bo ne elmê zimanê Elmanî. Ji ber ku bi elmê zimanê Elmanî xutbe bi Elmanî tê. Divê xutba înê her tim bi Tirkî bê. Ji ber ku Sofî Xelef bavê Teya ji we re got ê ku nizamê bi Tirkî naçe cinetê. Tê digihin yanî xelk çawa dişixulê? Ji ber vê yekê eger bê bîra we berî salekê Erdogan hat Camiya Koln vekir. Li bîra we ye? Di wextê wê de gelek cerîde siyasetmedarê wey Elman gazin dikirin, nivîsandin ku ev Erdogan çi ye hatiye bi Tirkan re diaxivê di erda Elmanya de mucenisê Elmanya ne weke inu Tirkê li Stenbolê ne. Yanî cîlê çara ye pênca ye Tirk di Elmanya de hê ew Tirk e ferqa wî û Tirkekî li Stenbolê nîne. Yanî ez dixwazim hûn hat va mesela de hûn bifikirin. Ji ber vê yekê û ev jî yek ez zanim wê dilê we ji min mênê. Ji ber vê yekê jî gerek hûn îadet tertîb il ewlewiyat bikin. Heta ku em li welat bûn, heta tu li Qamişlo bûyî, heta tu li Kobanê bûyî, heta ku tu li Efrînê bûyî, me digot Kurdistan ya reqem yek. Îro li Elmanya gerek Kurdistan ne derdê te yê ewil bê. Ez zeniha vê li sedmekê li we xim. Nexweşiyê dawa çi li me dike? Yaw kurê te yî gerek Kurd bimêne gerek ewlewiyet bê. Ez ê çik me ji wê Kurdistana ku Kurd tê de nebin. Yanî ez ê çik me ji Kurdistanekê ku Kurd lê nebin. Ez ê çim ehkum alel eşcar wel enhar wel ehcar. Yanî wextê ku kurê te sibe ne Kurd e û hê dil vê dibe wan welat çêdikin em Kurdistanê ava dikin. De here Kurdistanê ji min ava ke kurê te çû e. Kurdistana te li Ewropa jina te ye. Kurdistana te li Ewropa keça te ye. Kurdistana te li Almanya kurê te ye. Ji ber ku wextê ku tu vê xizmetê bikê sibe kurê te rajê bibê perlemanî, sibe kurê te bibê tiştek di vê Ewropayê de, bê ez Kurd im. Ema ku wela ku got wela dibê ku bavê min ji Kurdistanê hatibin, em av av çûn Xwedê. Yanî va tişta vê hûn jev derxin yanî ne ku ez dijî Kurdistanê me keko wela me qurbanî jî bo Kurdistanê danî. Bes îro ewlewiyatê me hatine guhertin. Pismamê min, pismamê te wan Qamişlo rûniştîne ber ew xizmetê bike ku Kurdistkanê rizgar bike. Ez û te gerek em xizmetê bikin êl vê dê Kurd em wî winda nekin. Ev nuqtekî esasî ye gerek em ser bisekinin. Ne ku ez te vê dibêjim, cemî'ê mileta vê dibêjin, Tirk vê dibêjin, Ereb vê dibêjin, Faris vê dibêjin. Xelk xwe li welatê penaberiyê xwe dihmênê, nasnama xwe diparêzê. Me zê li her tişta ji we re bêjim, carna gazina dikim bêyaw. Dînê Îslamê wilo dînekî hişk e. Ku çima dînekî hişk e? Yaw dibê her tim dibê dibê sersalê dibê nekin dibê çima hûn weke filaha dikin? Ne wilo wê gazê li me dikin. Yaw em men'a xelkê ji sersalê dikin ji bo parastina hewiyeta wî Îslamî. Ma çi mişkela em sersalê re heye? Çilo Îsa pêxemberê xiristiyana ye, wela pêxemberê me ye jî. Ti mişkila me nîne. Bes wextê ku em dibêjine xelkê sersalê neke, ji bo parastina hewliya wî, nasnama wî ne. Ji ber vê yekê pêxember me jî ji xwe re hedîsa me zî, hedîsa guhdar bike. Dibê hûn zanin ku limêj cem me di şekala de sunnet e. Yanî di qundera de limêj, tê ku yek limêj dike, hûn elimîne hûn ceh de sicadat deynin. Hûn ezanin ku limêj di qundera de sunnet e? Çima? Ji ber hewiyeta te, şexsiyeta te, nasnama te. Hedîsê guhdar ke. Dibê xaliful yehude wen nesara, eksê cihûwa û filaha bikin. Taban eksê cihûwa filaha bikin çima? Ji bo îstiqlaliyeteke şexsî hebê. Divê nasnameke te hebê. Divê tu bê parastin. Ji ber vê yekê eksa cihûwa filaha bike, Xaliful yehude wen nesara sallu fî ni'alikum fe innehum la yusallune fî ni'alihim. Ji xwe guhdar dikî? Yanî sebebê reîsî ku em di qundera de li mêj bikin feqet ji bo şexsiyeteke te hebê, îstiqlal. Ne mewdû welat bi xelkê re nade û nastêne, çîrokê wê fêm neke. Yeke dî, hedîs vê dibêje, Bi men teşebbehe bi xeyrîna feleyse minna. Ew ê ku weke xelkê dike ne ji me ye. Yanî çilo ne ji me ye? Yanî xeyo niha ji vir pêş e. Em ê dibêjim eşhedû en la îlahe îllallah û enne Muhemmedun Resûlullah û ez limêja jî dikim û ez rojiya digirim. Bes bi Xwedê pantolonê min şeq şeq li xwe dikim. Muşkile heye bora? Yanî ez musulman im yan na? Pêxember dibê leyse minna. Na heyret musulman î. Bes meqsed vê çîrokê hemikî de ji bo xatirê nasnama te bê parastin. Ne got wela te pantolonê min şeq şeq li xwe kir û wela xelas tu bûyî kafir û tu nema musulman û me'esselamê û ne min ne çima me'es û ne û ne oxir bê. Ma ne wilo dibêjin. Ez ji we re hedîse tênim ên û ev ne ku ez û we têde difikirin. Yaw edyan têde fikirîna, ulema têde fikirîna, felasîfe têde fikirîna, netew têde şixulîna. Ev karekî mezin e ne karekî muwe ye. Yanî ez û we cuz'ek in ji vê mesela hene. Ji ber vê yekê parastina şexsiyeta Kurd di welatê penaberiyê de gerek ewwel nuqte bibe ewlewiyet ji we re. Heta ku ji we re sisto misto bê, heta ku hûn bêjin de elhemdullah ma ew ji wê zulmê xilas kirin, di ber kêfa xwe bikin, bav û kalê me hemû mehrûm kirin, ber ew ya xwe bikin, zara wê winda dibe. Ya di duwem, divê hûn ji xwe re bigerin çilo hûn karibin zarokê xwe bi tiştekî ve girê dibin. Ez nizanim çi ye, Ez ji we re nemûzecekî bêjim. Ji ber ku dê hûn ji xwe bipirsin. Bes e ku ez xelk teblîxê ji we re bike, ewamira isdar bike. Dê hûn xwe bipirsin. Tirk ji bo xatirê ku hewiyeta tirkî, nasnama tirkî di hundir wê Almanya de biparêzin, meyze kirin ku çare nîne îlle îslam. Ji ber wê yekê Camî hatine avakirin ji tirka de nebêjin ji ehdê Erdogan ve, Erdogan ji 2000 ve hatiye meydanê. Em behsa salê çilî û pêncaha dikin. Tirk meyze kirin ku karin xwe biparêzin, nasnama xwe nehêlin ku bê helandin di riya Îslamê de. Hûn gerek ji xwe re bifikirin, aqilmendê we li rûn in, ka çi ji we re lazim e. Ji kile hûn gazina dikin, hûn dibê ka em ê vê bikin û hûn eksê wê dimeşin. Hûn dibê keça me çû derket û exlaqek li mal nîne. Hûn za kurê min bi ku de çû, sîstemek nîne. Sisê, îro em li komelê ne. Ez dikim min we gelekî dirêj jî kir, bû saetek yew. Ez ê li kurd kim. Em li komelê ne. Teban karê we gelekî pîroz e. Bes ez hêvîdar im ku komelê we nebine komelê qeremaçan. Zanê ez dixwazim pêş wer bêjim. Yaw ez dixwazim pêş wer bêjim. Ez kurê we me yaw. Wela ez dij Emrîkê hatime. Ez ji pêş va tême. Komelê we ku bûne cihê qeremaça tenê cihê jina te lê nema. Cihê kurê te lê nema. Ji bîr neke ku seqafeta Elmanî şêrîntir e ji seqafeta te. Ez tê bêjê dibê keçik çê nabê derkevin. Lê wê çê Elmanya li dîsko hemî bi hev hevdene. Ê wela yê Elmana xweş ne jiya te. Îzen divê tiştê ku di komelê de hebin karibê gênca, keça, xorta, mêra, jina bikişênê komelê. Heta ku komela te bikevê fealiyetê de bibê sefaretekî kurdî netewî divê tu va kara bikî. Ez ê nimûnekê min di civata teng de jî min û bavê Rûdî Jevrev got, ê got ez behsa Qamişlo bikim. Li Qamişlo, teban li Hisiça jî wilo bû, li Indîwe, li Dêrikê jî wilo bû, li gelek bajaran wilo bû, bes ez ê behsa Qamişlo bikim. Fila, Mesîhî, Xiristiyan di civaka me Qamişlo de eqellî bûn. Yanî welew berê gelek bûn jî vê dema tarî eqellî bûn. Ji ber ku seqafeta am erebiyet bû û îslamiyet jî bere bû, em kurd jî diketine nav ereba de. Ji ber wê yekê ji bo ku karibin gênc û keç û xortê mesîhiya xiristiyana biparêzin, nû ji medresê xilas dibûn, cih de diçûne mucemmeatê kenîsê. Di wir de tenîs dilîstin, taîra dilîstin, qedem dilîstin, muzîk dilîstin, firqê keşafa hebûn, firqê ziman hebûn, dewratê ziman hebûn. Hemû ji bo wê nasnama Siryanî neyê ji bîr kirin. Ew xelk çima ji me çêtir e yanî? Ê nizam çima em va mesela çîroka me Kurdistan hemû îxtîsar dike bi qeremaça. Mîsal yanî. Taban ez ne ne nehatime ji we re bêjim qeremaça dilîzin nalîzin. Kêfa xwe ne yanî. Yanî ê kesî ji me siwal nekiriye kam qeremaça bilîzin nelîzin. Ê ku derdî wî qeremaçê be qeremaçê xwe bilîzî. Ez ne behsa wê dikim. Ez behs dikim hûn çilo li wek Kurd li welatê penaberiyê hûn dikarin xizmeta miletê xwe bikin, hîmayeta va zaroka bikin. Wacibekî we ye hûn kesên rûspî Bavê Rodî, gotiş te re ye. Heme Zekî, gotiş te re ye. Kesên ez we nas nakim ê ku li vê derê ne, gotin ji we re ye. Mamo, got ji te re ye, ji te re ye jî bira. Wellahî ji te re ye jî. Xwişka min ji te re ye jî. Mamo, ji te re ye jî. Ew hemê gon bi emir li meztir, Xwedê gotin ji te re ye jî. Wellah mamo ji te re ye jî. Mesûliyeta zarokê me sukra we de ye. Gunhê zarokê me sukra we de ye. Sibe zarokê me li vir ne kurd in, guneh sûcê we ye birayê min o. Win çi ji me re dikin? We çi xizmeta me kiriye? We çi hazir kiriye ku zarokê me hewiyeta xwe ji bîr nekin? We çi kiriye ku hûn zarokê me ji dîskowa derxin bêne komelê? Ka we çi kiriye? We çi hazirî kiriye ku kurê min, keça min, keça te, kurê te soba ji medresê derkevê, bêjê hevalê xwe bêsoza me li komelê ye. We çi kiriye? Yanî ev ne hemû ji we tê xwestin, taban ez jî yek ji wan. Yanî ne ku ez vê gotinê mucerred însanekî we'za li we dikim. Ez jî gunehkarekî weke we me. Bes divê hûn di va mesela de bifikirin. Ez daxwaza lêborînê ji we dikim, min dirêj kir û hê jî mewdû dixwaze yek pê biaxive, daxwaza lêborînê dikim. Min li we gelkî dirêj kir, eva saetek û sê deqe çêbûn. Mala we hezar carî ava, spas bo guhdariya we. Ez ê pirsê we guhdar bikim eger hebin yan jî hûn dixwazin pawsekê didin ber xelk çixareyê xwe vexwê. Pênc deqa karim fazla.